Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê guhdarê hêja ayriyeten em ê îro behsa efwê bikin ku Xwedayê alemê însanê xwe, ebdê xwe çiqa guneha bike Xwedayê alemê wî efû dike. Xwedayê alemê tê dibûrê. Xweda Xwedakî Rehîm a, Rehman a. Yanî me teva efû dike, Xefûr a. Dême gelê Misilman a naxwe em xwe bidine ber wê rehma Xwedê, em xwe bidine ber wê efûkirina Xwedê. Ka mêjên ayetê Xwedê çi ji me re dibêjî? Gelê Misilman a sûretê 25 a ayeta heftêyî Xwedê wiha dibêjî, Illa men taba. Însanê ku çiqa guneha bike ew ê ku tewbe bike yanî li Xwedê vegere ricûê bike we amene îmanê werênê bi Xwedê û pêxemberê Xwedê Ku em bêjin şeş ruknê îmanê hene û ê îslamê hene, baweriyê bawerê temamê ku Xwedê Quran şiyandê îmanê pê werênê. Wa amile amelen saliha. Mezê yek, gere tewbe bikê, em tewbe bikin, li Xwedê vegerin ya di dua em îmanê werênin, bawerîke saxlem ji me re hebe, wa amile amelen saliha. Û bi ser de em emelekî qenc bikin. Emelê qerê jî ji îslamê re, ji misilmana re ne layiq e gelê misilmana. Ji ber wilo em emelê qerê jî dikin Xwedê duayê me jî qebûl nake, tewba me jî qebûl nake. Feulaîke ha evê wilo goyanî Xwedê Tewbe kirina, li Xwedê vegerana û îman anîne bi temamê tiştê ku Xwedê şiyandiya û emile emelen saliha û emelekî qenc jî dikin, yanî zekata xwe didin, edaletê dikin, rehmê dikin, rojî digirin, limêj dikin. Gelî misilmana rehma we heya, Werhasil kiram ji cîranê xwe re qenc in. Ha vê wilo feulaika vê wilo yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Xwedayê alemê waqqa gunehê ku kirine jî bedel dike bi xêra. Me jî ne ku efû tenê dike a. Mesela me re 10,000 guneh kiriya, 100,000 guneh kiriya, Xwedayê alemê wa guna jî piştî tewbê û piştî îmanê û piştî emelê saleh Xwedayê alemê wa guneha jî bedel dike bi xêrê. Ve kanallahu gafûren rehîm. Xwedayê alemê hem gafûr a, hem efû dike, hem rehma xwe li ser merev dike. Hem efû dike, hem de jî rehma xwe careke dîtir li ser me dike. Nê weke me ya. Nê weke me ya. Gelî misilmana. Mesela em jekî xeydîn xwe bavêjê merev tenê merev wî efû dike belkî. Ema merev pere nadiyê de. Ema merev qenciyê pê nake. Ema Xwedê ne wisa ye. Dîsa Xwedê qenciyê didê. Rizqê wî didê. Ez te bêjim nexweşiya jê dibê. Ez te re bêjim Xwedayê alemê zaroka didiyê. Ez te re bêjim Xwedayê alemê rizqê wî zêde dike. Ereba didiyê, xaniya didiyê. Îcabin da. Dêmek gelê misilmana wemen tabe Xwedê di ayet kî dî devêca ayeta 71î de me got aviya heftêyî bû wemen taba ê got tobe bike ricû bike li Xwedê vegerê we emîle salîhen û emelê salih jî ji Xwedê re bike yanî di riya Xwedê de herê tiştê ku Xwedê emrî me kiriye em bikin Feinnehu feinnehu yetubu ilallahi metaben. Ew tewbe dike bal Xwedê ve tewbeke xalis, tewbeke qenc, tewbeke ku carkî dî navegire bal guneha va. Ayriyete Xwedayê alemê di ayetkî dî de gerî misilmana gotiya Sûretê 49 ayeta 15a Xwedê wiha gotiya Nebbi îbadî, tu şiyar bike ebdê min. Te dît bê uyariya ebdê min, şiyar biba. Ji çi şiyar biba? Ji xewa xefletê şiyar biba. Ya ji wan yanlîşê xwe şiyar biba. Ya ji wan xeletiyê xwe vegera. Innî ennel gafûrur rehîm. Wa şiyar bike bêje ebd Xwedayê we Xwedakî Xefûr a, Rehîm a. Yanî hem dixefirênê gunehê we hem de jî rehma xwe li we dikê. Şefqeta xwe li we dikê, merhemeta xwe li we dikê gelê Miswana. Wa enne ezabî huwel ezabul elîm. Lê belê ku hûn nevegerin, emelê salih nekin, wî çaxî gelê Misilmana ezabê min jî ezabekî şedîd e. Weke beriya vê gama got, Heye me bixê seqerê, heye me bixê hawiyê. Dêmek gelê Misilmana me bixê wê cehnema xwe. Gelê Misilmana em nanekî xwe dikirin, ew nan Kam çiqas pere dikirin, paşê hişk dibê em hew dixwin dixine çopê de. Em cileke xwe dikirin ku em hew pê qayil bûn, helbûkî niwa. Em dixine çopê de, tavêjine çopê gelê misilmana. Wiha renga erebeke me heye ku qeza dike ya dilê me jî ew dibe em degîş dikin. Ji wê yekê gelê misilman. Ya xanîkî me heye dibe xelk bê ev der naxweş ka te dî ew xanî firot yahûd te bedel kir hin tiştê dî tê de çêkirin û ew xanî çi kir bi dilê xwe çêkiribû berê. Ema li gorî îro na wilo ye. Ya me perdene xwe kirîn mesela ew perdê me kêfa me jê çû em wa dinehine kedî min ke nû dikirin. Ê gelê misilmana naxwe wextê ku Çima adetê dinyayê em dibînin lê ezabê Xwedê jî wisa ye. Wextê meriv neke ezabê Xwedê jî şedîd e. Dêmek gelê misilmana Xwedayê alemê di ayeteke dî de sûretê 48 de ayeta 16 Xwedayê alemê wiha dibêje, Ulaikellezîne ha ewê ewê wisa Neteqebbelu neteqebbelu anhum ehsene ma amilu. Ez ji we qebûl dikim. Çi qebûl dikim? Ehsene ma amilu. Emelê qenc ez ji we qebûl dikim. Emelê baş em ji we qebûl dikin. Nexwe malekî me heye em mesela pezê me heye em heywana pîs bidine ba Xwedê, Xwedê qebûl nake. Ger meriv heywana baş bidê zikatê. Eyriyeten genmê me heye em ji genmê qenc zikata xwe bidin. Eyriyeten perê me hene em perê qenc bidine riya Xwedê. Çimku wê li pêşiya me çêgerî misilman a. Em ê hewceyî Xwedê bin, ew ê ji me re mênê. Gomiya pîs bidin bi kêr nayê. Û limêj bikin limêjke qenc em bikin. Rojî bigirin rojîke baş em bigirin da ku ew rojî me tam bielimênê, bielimênê çi? Bielimênê birçîbûnê da em qedrê birçîbû birçiya zanibin gelê misilman a. Ha. Ve netecawezu an seyyiatihim û ez ji gunehê wan jî vazgeçmiş dibim. Ez wa gunehê wan efû dikim, berteref dikim. Fî eshabil cennetî ez wa digerênim jî ji ehlê cennetê. Naxwe wa'de sidqillezî kanû yu'edûn. Naxwe Xwedayê alemê soz daye Wê rastiya ku bi Xwedê re merev bike û soza Xwedê jî li cih a. Yanî wextê hûn tobe bikin, wextê hûn emelê qenc bikin, wextê ku em tev da başiyê bikin, Xwedê ji we'da xwe nayê xwar wê me bixê cenneta xwe da. Naxwe Xwedayê alemê me teva bi cenneta xwe şa bike gelê misilmana. Ayet ke dî sûretê 67 ayeta 12 Xwedayê alemê wiha dibêje gelê misilmana, Innellezîna muheqeq ew ê wisa yexşewne rabbehum ku ditirsin ji Rebbê xwe, ditirsin ji Rebbê xwe yanî çiro ditirsin? Ditirsin ku wa bavêjê cehnemê. Ditirsin ku di riya Xwedê de neçin, Xwedayê alemê rehmê li wan neke. Ew însan ditirsin. Mere bitirsê normal a. Dême gelê misilman a. Wextê merev ji yekî bitirsê, mere dikeve ziyana wî? Na. Wextê merev cezakî bitirsê, merev wî tiştî dike? Na. Dême gelê misilman a, Xwedê jî wisa ye. Merev bitirsê, xem nîna. Tirsa ji Xwedê, Çimku Xwedayê alemê karê her tiştî werêne serê me. Yexşewne rabbehum bilgeybi lehum mexfiretun û ewana ditirsin yanî îmanê tênin bi xeybê. Naxwe gelê misilmana rabbehum bilgeybi ha wana bi Rebbê xwe go nedîtine jî. Ku hîç jî cenneteke wilo ye nedîtina. Ma la eynun ra'at we la uzunun semi'at we la xetera ala qelbî beşerin. Ceneteke wisa ye ne me dîtiya ema neketiye ser qelbê beşerekî a çawa ya û çi tê de heya ema îmanê em tênin ku heye axret. Lehum mexfîretun ha ji wan kesa re heye ku Xwedê gunehê wan bixefirênê we ecrun kebîr û xêreke zehfa mezin ji wan kesa re heye. Naxwe gelê misilmana Em jî bar Xwedê ve tewbe bikin înşeallah ji me re xêreka mezin heye wê Xwedê me efû kê, nebê gunehê me hene Xwedê me efû nakê, nebê me hinek limêj nekirine Xwedê me efû nakê, nebê me hinek rojî girtine Xwedê me efû nakê. Haşa ev însan wela teqnetu min rehmetillah ti cara xwe ji rehma Xwedê bêhêvî nekin. Wele hûn herne ku derê, wele hûn çiqa guneha bikin, esla ji ji razîbûna Xwedê û ji toba xwe û ji emelê salih ti cara gerî nevegerin gelê misilmana. Xwedê çi cara merev vegerê wê Xwedê li merev were rehmê. Eme ne vî şiklê ku em guneha bikin û carkî dî em li Xwedê vegerin. Ne bi wê niyetê. Niyeta ku em bi xeta bikin, em nezanî bikin, em nizanin ku me wilo kiriye îcabin de, me nizanîbû ew rê wiha hewqa xirab a, em vegerin înşallah Xweda kî Rehîm a, Xefûr e wê rehma xwe li me teva bike gelê misilmanan. Hûn tev bimênin di emanetê Xwedê de.